Li her cihekê ben dem baş, em ê vê bultenê taybet kin bi rûmalkirina dawên pêşhatê û pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê ji dema ku Tirkiye êrîşa êrîş ragihandiye ku derbasî rojhilatê Çemê Feratê bê. Ji duh ve û heta weke niha şer û pevçûn navbera her du aliyan de Tirkiye û çekdarên bi ser ve ji aliyekî ve û ji aliyê din ve jî çekdarên PYD berdewam e. Amarên roja duê ji şer û pevçûnan heta weke niha li Serê Kaniyê di roja duê de Serê Kaniyê şer û pevçûn berdewam in û heta weke niha jî bajarê Serê Kaniyê 100% ji tevaya xelkê vale bo xelkê wê derbider bûne berev navçeyên dûr ji sinûr bi rê ketine û bêhtirawa berê xwe dane bajarê Hesekê û li çend Dibistanekê nişte cê bûne. Herweha Dirbêsiyê jî li dergehê dawîn zanyarî li dergehê sinûrî şer û pevçûn navbera artêşa Tirkiyê û çekdarên PYD de berdewam e û xelkê Dirbêsiyê jî bi rêjeya 70% ji bajar derketine û derbider bûne. Li bajarê Kobanê jî rewş heta radeyekê em bêjin bi awayekî giştî aram e. Şer û pevçûn navbera her du aliyan de berdewam e bi awayekî ku em bêjin çekdarên PYD ji aliyê Rojavaya Kurdistanê ve xalên leşkerî yên Tirkiya dikine armanc û Tirkiya jî bersiva wan xala bersiva wan dê wan cihên ku ji ji çekdarên PYD xalan dike armanc topbaran dike. Di heman demê de jî li gorî zanyariyan ku pêla derbideriyê dest pê kir lê li Kobanê PYD rêgirî lê kir û nehişt ku xelk bi revê û di cih hişt ew jî bi mebest ku weke mertal bi kar bîne li gundê Merdsmêl, Til Hacib, Boban, Zor, Mexar, Seftik, Qeremox PYD ji wa gundan xalên leşkerî yên Tirkiyê bombebaran kirin û Tirkiye jî bersiva wan da. Lê rewşa herî xirab ya niha li Serê Kaniyê ye. Li gorî zanyariyan îro li Serê Kaniyê çend gundek ketine destê çekdarên ser bi Tirkiye de ew jî ev gundin Bîr Aşiq, Tewîle, Ebatîn û Ebû Zele li gundewarê bibûrin li Girê Spî ev e li gundewarê Rojavayê Girêspî jî gundê Tilkender ketiye destê we de. Li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê çend mûşekeke Tirkî li navenda bajar ketiye û bi taybetî li Saylo û şeva borî jî li bajarê Qamişlo navenda bajar hate armanckirin û çend kesek hatine kuştin û bûne qurbanî. Ji wan kesan jî em bêjin jimareya wan. Şeş kes bi fermî hatine tomarkirin û bi dehan kes jî birîndar bûne. Di roja duwem di şerê di operasyona leşkeriya Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê de xelkên gund û bajarên hevsnûrî bi Tirkiyê re bêguman yê Rojavayê Kurdistanê Banga xwe gihandin jimareyek çalakvan, bang kirin gotin ku PYD ji dema ku operasyona leşkeriya Tirkî dest pê kiriye û bi kiryarên dûr ji mirovatiyê em karin bêjin dirabê û li gundan nahêlê xelk derbider bê, nahêlê rê nadê xelkê we Rê li wa digire ku vegerin û ji gundên sivîl ji navenda gundan xalên leşkerî yên Tirkiyê dike armanc, ew jî bi mebest e weke ku çalakvan dibêjin valekirina deverê ji xelkê wê da ku Tirkiye bêhtir êrîşî wa devera bike ji ber weke ku ew dibêjin şer di navenda li aliyê Girê Spî û Serê Kaniyê de lê PYD piştî ku Operasyonê dest pê kir li bajarên din mîna Kobanê, Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê, Dêrikê jî bereyên şer bi Tirkiye re zêde kirin. Weke ku çalakvan dibêjin ew dixwazin Tirkiye di zûtirîn dem de êrîşî wan navçeyan jî bike. Em herine ser helwêstên navdewletî û yên herêmî. Ez ê ji helwêstên Herêma Kurdistanê dest pê bikim yek bi yek. Berê ku operasyona leşkerî dest pê bike Serok Barzanî nameyeke vekirî ji Donald Trump re şand û jê re got ku xwîna Kurdan ji pera û çekan buhatir e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî êrîş îdane kir û civîneke taybet ji bo gotûbêjkirina rewşa Rojavayê Kurdistanê li dar xist û got ku derencamên xirab wê ji vê êrîşa leşkerî hebin. Di heman demê de Parlemanê Kurdistanê jî. Daxwaz kir ku zûtirîn dem de ev operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê were rawestandin û daxwaz ji civaka navdewletî jî kir ku bi erkê xwe rabe da ku karesatên mirovî durist nebin. Beriya çend demjimêrekê Serokê Herêma Kurdistanê jî Nêçîrvan Barzanî daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir û got ku ew hewla rawestandina operasyona leşkerî ya Tirkî didin û pêwîst e civaka navdewletî û encûmena Asayîşa Navdewletî di zûtirîn dem de çareseriyekê bînin. Herwiha Serokê Herêma Kurdistanê got jî ku Herêma Kurdistanê bi hûrgilî çavdêriya rewşê dike û hişdariya dirustbûna karesateke mirovî de. Li ser astê navdewletî welatên navdewletî yên herêmî li ser çar beşan dire hatine dabeşkirin. Jimareyek ji wan welatan piştevaniya Êrîşa Tirkî dike û hinek ji wana jî şermezar dikin û hinek ji wa fikara xwe didine xuyakirin û hinek ji wa jî em bêjin hiyad bêalîbûn hilbijardine. Ji wa welatên ku êrîşa Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê şermezar kirine, Îsraîl, Ferense, Elmanya, Siûdiye, Îmarat, Holenda, Tşîk, Misir, Kanada, Behrên, Belcîka, Nêmsa. Ew welatên ku fikara xwe dane xuyakirin, Netewên Yekgirtî, Hevpeymaniya NATO, Barîtanya, Îran, Norwêc, Iraq, Kuwêt, Îstralya, Danîmark û Îtalya. Ew welatên ku piştevaniya operasyona leşkerî ya Tirkî kirine ev in, Îspanya, Qeter, Hungarya, Pakistan, Lîbya, Azerbîcan. Herwiha ew welatên ku bê alîbûn hilbijardine, welatên herî sereke yê cîhanê ne ku bi zilhêz têne navkirin, Rûsya, Amerîka, Sîn. Ev her sê welatên zilhêz in li gel Bulgarya û Malîzya jî. Me bêhtir ronahiyê bixine ser van pêşveçûnan de li gel Birêz Nafe Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel Birêz Fuad Elîko endamê Desteya Siyasiya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye li gel Birêz Nûredîn Osman çalakvanê Kurd Herwiha li gel siyasetmedarê Kurd Mihemed Ebdo ji bajarê Qamişlo ku wê li gel me bê. Ez ê ji ji birêz Nûredîn dest pê bikim ji stûdyoyê. Birêz Nûredîn ev pêşveçûnên Operasyona leşkerî ya Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ku ji duh ve dest pê kiriye heta weke niha tu çawa dixwênê? Zêdekirina bereyan, bereyên şer ji aliyê PYD'ê ve li gel Tirkiye tu şirove jê re tê kirin, mebest jê çi ye? PYD ji ber çi ev bere bi vî awê vekirin? Şer destpêka wê li Girê Spî û Serê Kaniyê bû lê PYD piştî derbasbûna çend xulekê ne gelek zîd ne zîdî demjimêrekê. Bere li Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Dêrikê tevaya gund û bajarên sinûrî bi Tirkiyê re vekir. Temaşevana destpêkê em sersaxiyê ji malbatê şehîda dixwazin, selametiyê ji birîndara dixwazin, selametiyê ji Kurd û Kurdistana Sûriyê dixwazin. Ev şer ne şerê Kurdê Kurdistana Sûrî bû. Destpêkê xwepêşandan li Kurdistana Sûrî çêbûn dijî rejîmê. PYD dest pê kir alîgiriya rejîmê kir. Bi eşkereyî hat li xwepêşandanên Efrînê xist heyanî Dêrikê. Bi boriya li wan dixist, bi sîlah li wan dixist, wan gulebaran dikir, digot hûn derdikevin xwepêşandana dijî rejîma Beşar Esed a ku hindik mabû bikeve bi şehedebûna Îraniya. Qasim Silêmanî û serkirdeyên Îranê gîşa bi eşkere gotin Beşar Esed 2012 çantê xwe dadigirt wê derketaya. Li ber ketinê bû, pkk ji xelkê re digot, PYD ji xelkê re digot, digot ya em ê li wexên ya çênabûn xwepêşandana dijî vê rejîmê bikin, em nikarin bi rejîmê wê bi top û firokeya û bermîlê teqîner wê bajarê me biherifîne wek çilo li Hims û Hema kiriye. Rejîmek li ber ketinê yî, rojek erê rojek na em dibêjin va îro sibehê bikeve, Tu dibêje ez nikarim pê û te pê li xelkê dixist bi heceta girti dibêje ez nikarim pê bi heceta girti ew xwe te alîgirê rejîmê bû berdestê rejîmê bû hat li van xwepêşandera xist li xorta xist xort kuştin tensîqiyat derbider kirin di bin çi navî tensîqiyat bagrawenda wan hezbî bûn xwanî bûn selefî bûn ev nedibû mane û muberir ji PYD'ê re gibi bi hevalê rejîmê bê kurdê xwe xîne Bi hecet îja hecet jî digot ez wilo dikim ji bona ku teyare û firoke neyên wek çilo li hema û hemis dixin û bermîla ser wan dixin wilo li bajarê me neyê. Baş e ew rejîma sistikî te nikarîbû pê. Peywendiya wê bi pêşveçûnên niha re. Te re. Ew rejîma sistikî te nikarîbû pê te li kurdê xwe dixist ji ber ku tu me nexist şer di bi rejîmê re. Tu çima niha min dixist şer di bi Erdogan re? Cêj hat di wayê dina to de. Wellahî ku te karîba bi Erdogan û te Kurdistana Sûrî û Tirkiyê rizgar bikira min ê maçî çavê te û eniya te kira û te ala Kurdistanê hilda. Wellahî zî ana li wê derê bû ama berî ev derewçînekî ana li ser ragihandinê li çepka dixin û zarokên wan giş li Ewropa ne. Ev xwîna ki tê rijandin perê wê hatî standin. Trump rast dike derewa dike jê me ne jê bes pere hatî dayîn. Got na Kak Mesûd ser serê me ew tenê rast dibêje. Xwîna Kurda ji çek û hemû tiştî buhatir e lê xelkê xwîna heqê vê xwînê standiyê. Çima îro miletê Kurd mixabin raya giştî ya Kurdî ya heşî hazira razayî ya bênamûs ya pere xwarin bertîl xwariye. Recaen tê min qut neke recaen. Ez ê du gotinê din zelal bikim. Madem te nikarîbû bi vê rejîmê, rejîma ki nîv ketî, nîv nîvkuştî yî, tu çima berê min didî Tirkî? Ev şer ne şerê min e. Heger tu mêr î, wa Enqera li ber te yî, wa Îzmîr li ber te yî, Stenbol li ber te yî. Tu çima zarokê xelkê dajo şer? Tu çima xwe li nav bajar divedişêri? Tu çima xwe dixî nav sivîla de? Heger tê şer bikî, di nav cebhê şer de bi, neyê nav bajara. Em di dinyaya giştî di wextê şer di navbera dijmina çêdibe, yanî baş e anek ez ê tişkî ji te bêjim, gelek munaşedat di van nûçeyê te de hatine, geleka welata berê xwe dayî Tirkî nedayî PYD, gotî divê tu ha sivîla ha boxtê tu êrîş bike. PYD çima ev dijmin e û xelk jê re min e divê tu nêzîkî sivîla nebe. PYD çima dere nav sivîla? Tu çima nav bajaran agir bi meselê dixe? Û zanibê bajarê me giş ser sînor in giş bû. Ev şer ne şerê me bû, ev şerê hanê belasûc û belasebeb PYD berê me daye ji bona ku bi teşsîraa pkk û Tirkî gur bikin Kurdistana Sûrî ev jî ne ji xizmeta Kurdan re yî, ne ji xizmeta Kurdê Sûrî re yî û ne ji xizmeta Kurdê Tirkî re yî. Ev tenê ji xizmeta Îranê re yî ku Kurd û Tirk li hevdû xin, daweta ca Îranê yî ji ber ku Îran ji roja roj de ew dixwazin çi qeysî Kurd û Tirk li hevdû xin wek çilo Winston Churchill dixwest Rûsya Di wextê Sovyet de Hitler di wextê Elmanya desthilata wî de bû. Winston Churchill dinya xeret kir ji bo na Rûsî û Elmanî li hev xînin û ew ji xwe mala xwe mestûr bi. Îran niha ji me çepka dixe, PYD xwe xist qirka Tirkiyê. Dubare vegerime cem te ez dixwazim berê xwe bidim we birêz Nafe Beyro endamê Polîtboriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Nafe Dembaş. Karvedana welatên Ewropî tê çawa xwend ku li ser çar bereyan de hatine dabeşkirin. Bereyekê ku Şermezar kirin, îdia nekirin, bereya duê kara xwe dane xuyakirin ya sê jî bêalîbûn û ya herî mezin jî çend welatan pênc şeş welatan piştevaniya êrîşa Tirkî kir li Rojavayê Kurdistanê. Di vir de PYD di dema niha de ev rûbirûbûna ku çê dibe ku ji duh heta weke niha dest pê kiriye di encama wê de heta weke îro Bajarê Serê Kaniyê li bereja 100% ji xelkê vale bûye. Dirbêsiyê 70% xelkê vale bûye. Zêdekirina bereyan ji aliyê PYD ve li dijî Tirkiye ku xalên wan dikine armanc û di hember de Tirkiye wan wan gundên ku PYD jê xalên armanc dike dike armanc. Di vir de ev tevlîheviya ku dirust bû di şev û rojekê de PYD vî awayî dirêj kir mebest jê çi ye? Silav kak Rêzan. Bi rastî divê em bizanibin yanî em gelekî jî hêviya li ser helwêsta nêvdewletî temamî girê nedin. Belê. Ez yanî alîkarî hebe wê ji warê helwîsta dernekeve. Mewqa bide û hewl bide vê karîsatê derbarê miletê Kurd rawestînê yanî bi rastî Qonaxa nû de zehmet e. Em bi giringî li helwêsta van dewletên ku piştevana xwe danê xwe ke an ku banî Tirkiye dikin bi rengekî dir, bi şêweyekî dir çareseriya vê rewşa hinakê bibînê ne bi rengê çekdarî, ne bi rengê êrîşa û dagirkirina xakê, ne bi rengê ku sivîl hemî ji gund û bajarê xwe derkevin û projeyê Erdogan bi rastî tevlî ku hêncet di destê wî de hene û ew eşkere dibêje dibê em dixwa yanî êrîşa diberdim ser pkk an PYD lê projeyê wî ji wî do meztir e û me metirsînek mezin heye heger vî projeyî bibê serî. Îroj Meclis El Emin ango civata êvlehî wê li hevdurûnê û helwîsta her sê dewletên sereke tê de yanî ango Brîtanya bê heger Fransa bê heger Almanya gelek ya baş e derbarî vê êrîşana. Lê ez bawer nakim çi encamê jê bidê ango heger ji beyana derbas bê heta beyan jî nebê ji ber ku kerek hene ji van dewletê ku piştevaniya vî karê henakê dikin ku vîto îstimal bikin yan. Û divê em bizanibin jî berî ku civatê jî Erdogan bi xwe jî hişyarî vê mesela Baş e tu pêşveçûnan birêz nafe. Pêşveçûnên ser erdê. Pêşveçûnên ser erdê çawa dixwînê? Çi wateyekê din xuyakirin, çi şobe dubare tê kirin? Belê belê. Divê em bizanibin jî alîkekî dî ve jî Erdogan ev mesela hem bes vên Xalid Mafin Kak Rêzan nameyek şiyande ji van dewleta re ji bilî tehdîda ku dayî wanekê çiku danê xuyanîkirin mebest ji vê êrîşa henakê çi ye? Mixabin PKK, PYD hemû jî ew. Muberrat hiştine di destê Tirkiye de ku vê êrîşa hinekê bike. Bes em jî di aliyê xwe ve wekû tevgera siyasî bi rastî li Kurdistana Sûriye çi encûmen bê çi Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye bê ji me tê xwestin ku em çaresîn çareserkirina siyasî di vê mesela hinekê re bibînin û em jî niha di vê qonaxê de ve îro eva ji me dekê de jî em em ji Bi taybetî ji duhî heta îro me gelek aliyên nêvdewletî agahdar kirine ku em çareseriyekê ji vê meselê dibînin û çareserî dibe heger pkk pyd li rast serê xwe siwar neyê û van hênceta ji destê Tirkiye bikişêne em dibêjin Baş ew çareseriya tu behs dike birêz Nafe ew çareseriya tu behs dike dema niha de ku bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê dibine armanc û tevaya we bêhtir ew em bêjin. Pêleke derderiyê tê de durist bûe, Serêkaniyê vale bûe, Dirbêsiyê 70% vale bûe. Ew çareseriya tu behs dikî divê bi çi rengî bê ew çareserî? Çi çareseriyeke bi vî rengê hayê bilez ku were kirin heta ku êrîş were rawestandin? Keko divê em bizanibin ev êrîşa ku ji dihî ve dest pê kirî ne ne dûrî yanî texmînat û ew ê me bû yanî ev kiryarên ser heşt sal e PKK PYD Kurdistana Sûriye tê wê berhem ev bê wê netîce ev bê yanî. Yanî bi rastî heger ne demê wê jî bê em va rastiya bidine xuya xuyanîkirin di vê dema hinakê de lê belê em gelekî li ji me ne dûr bû yanî ku temhîd jê re hate kirin eva serê heft heşt sale ye kiryarên wan li devera Kurdistana Sûriye wê encam jê ev bê ne tiştekî dîtir bê. Divê em bizanin. Lê çareserkirin bi wê ew ye ku hişkere pkk saha şerî ji Kurdistana Sûriye vegerêne Kurdistana Tirkiye. Kurdistana Sûriye tehemulî vê êrîşa hinakê nake. Divê girêdayê xwe bene. Ez ê dubare vegerime cem te. Dixwazim birê xwe bidime mêvanê xwe birêz Fuad Elîko jî. Birêz Fuad, gelek alî dibêjin ku vekişana hêzên Amerîkî neçaverêkirî bû. Berdewam dihate gotin ku Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê dema niha de venakişê û bi tenê ev vekişandin hate ragihandin. Ji bo vê ragihandinê Tirkiye, Amerîka bûre dema niha de vê biryarê cîbicî neke heta ku Kehka Sûrî dabeş bike. Ev bûyerên niha li ser erdê ev rêkeftinên ku hate hatine kirin çi şirove ji were tê kirin. Di vir de li ser erdê pêşveçûn, şer û nav şer û pevçûnên ku niha navbera her du aliyan de durist dibin. Derbiderbûna xelkê çawa tê xwendin? Çi amadekarî ji bo derbiderbûna xelkê re hatine kirin da ku bi hewara we ve herin? Heta weke niha bes bi tenê xelk derbider dibe. Li gorî dawîn zanyarî dixwazim wê ji te re amaje pê bikim ku yek rêxistina mirovî li Rojavayê Kurdistanê heta weke niha yek alîkarî pêşkêşî derbideran nekiriye. Civaka navdewletî ti biryarên bilez nedane. Ji bo bi hawara çûna bi hawarçûna xelkê ve rewş bere bi çi eqarekî ve çi, rewşa xelkê wê bi çi rengî bê, Rojavayê Kurdistanê berê wê li çi senaryoyekî ye? Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re temaşevanê hêja re. Ez dixwazim du sê tiştê giring bêjim û berê jî min li vê televîzyona bi te re ev axivîn. Yek jê me me tim got Amerîka berjewendiyê xwe bi Tirkiyê re nade pkk û PYD'ê. Ev nîqaş tê di navê yanî. Belê. Û û Amerîka eşkerî dibêje û digot pêwendiyê me bi pkk re, bi Qesedê re, PYD'ê re lê netîce pkk yî yanî. Pêwendînê eskerî ne tişkî siyasî tune. Û deh cara jî qiyadatê PYD'ê xwestin herin Amerîka vîza nedan wan yanî. Û têkeliyek siyasî jî bi wan re nekirin û rokê jî Emerîkî rûneniştin bi qiyada siyasî pkk û PYD'ê re. Ne bes wilo, di wê fetrê de jî sê qiyadiyê IOE asasî nid pkk de ew tumabar kirin û 12 melyon jî serê wan xwest. Bilmuqabil. PYD'ê çi kir? PYD'ê eşkerî got muzahere çêkirin Sêmalka got ê me Qendîl merceiya me yê. Belê. Rahişt sûretê Cemîl Bayek û Qereyelan û rakirin gotin evana qiyadê me ne em şermeza dikin. Ê din serokê wan Cemîl Bayik di Washington Post nivîsand ku ku bixwazin çareseriyekê ji Rojava bibînin divê me bibînin. Yanî em xwediyê meselê ne. Ev heya giş Tirkî jê fêde kir û kirin dokument. û dan ber Amerîka. Tu dibê PYD ne pkk yî, keremkê te ev her sê nuqatana di zerfê mehekê de çêbûn. Ev îzen şerê pkk yî hat cem me, ez jî bi hevalar dibêjim pkk gerek şerê xwe naniya, barê me giran e 30 milyon Kurd li Tirkiyê heye. Baş e, birêz Fuad, ev siyaseta PYD, PYD û pkk ye ev e ku behs dikê. Bihêl ez her sê xalê xwe bêjim, recaen. Heke min qut bike ez ê derkevim. Kerem ka, kerem ka. Ya du da, serê 99% Kurdê me ne vê êrîşê re ne. Serê 99% belkî hinek hebin tayîd bikin, em bêjin îro beyana a teyar misteqilîn li Kurd derket tayîd dikin, lê reqemek gelekî mutewade. Meclis Wetenî Kurdî ji roja roj dê Istinkar dike ev êrîş a li Efrînê belkî 11 beyan derxistin û anha jî do pêr beyanek derxistin. Ev tên dixin sukura Meclis Wetenî ke ennu ew giş sebebê newlû. Ya sisiya do û giş we tekîd kir bi nav bi erqam giwan ji bajarê Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê wan gule berdidan. Ê berî ê ewil ştexilî ew hevala navî ez ne hazir bûm. Eşkerî Niha jî ew nûçe ji te re piştrast dikim birêz Fuad. Niha jî ew nûçe ji te re piştrast dikim. Li gorî nûçegihanê me ku ji me re gotine. Erê ha. Baş e. Tu dixwazi wek textît eskerî tê cebha şer fire bikî bo bar te bar ser te giran bi. Ma tê çir ji bajar ra bavê. Ma tê çir ji gunda bavê. Herê ciyê gi tu karibi miletê xwe biparêzi. Ya çara, madem gi tu dixwazi şer fire biki, tu çir ji Qendîlê fire naki, şer ne xwe hekarê di sînorê te de yî. Tu çir ji wê de dest pê naki, tu çir şer li Kurdistana Tirkî tu venaki û tu li Qendîlê yî û tu mewcûd û qiyade giş mewcûd î. Ya din milyonek dengê te li Istenbolê hene. Çir 10,000 dana kev muzahara şermezana ki vî şerî. Ya din Carbekir 100,000 insan derket ji bo Îsraîl li Xezza dixist. Çir îro em du Carbekiriya nabînin gi şermezar bikin vî şerî. Û ji bo Amerîka sefareta xwe biv Qudsê dîsa 100,000 Carbekiriyê te derketin. Çir îro em kesî nabînin. Kir em xwe bi tenê dibînin û te em kirine ardû ji xwe re. 67 berlemaniyê te di bin quba berlemana Erdogan de ne a Tirkî de ne, tu dibê bera enkesê ji îtîlafê derkeve. Gelo kîja giran e? 67 berlemaniyê hevalê te bi telîfonekê dikarî gişa bê em ê îstîqalê xwe bidin heke ev şer çî bibe. Wela enkesê di îtîlafê de îtîlaf ne li ber tişkî ye. Biryar a Tirkiyê, biryar tefahuma Amerîka û Tirkiyê û Rûsyayê û Amerîka û Rûsya bera em vêya jî xwe zanibin li ser çi îtîfaq bibin îro di dinyê de ew biryarê bimeşe. Ji bo çi tu li miletê me wilo dike ya Cemîl Bayiq ya Qendîl em hêvî dikin, em reca dikin saha xwe têt karê xwe bike. Berlemaniyê te hene. Tu kare demokratiyen jî kar bik û tu kare bi seleh jî kar bik. Te çi bela xwe tu ji vî miletî vekiriye tev de em sê milyon in û wek dibê wek hêka qitkê em li erdê ne. Baş ê yanî cem te çaye asê hene 4000 kîlometr bilind e. Cem te dahl û bexçe û giş heye hemî ê muqawime heye. Te dev ji gişî berda 250,000 kîlometr murebbe e Kurdistana Tirkî. Te dev ji gişî berda te bela xwe anî nav me. Bela xwe veke tu anha biryarekê bêjî ji Serok Mesûd re ji Amerîka re bêje ez ê kadirê xwe yî Sûrî gişa bikişînim Qendîl bera mecalê bidin min û ya Serok Mesûd tu mukelefê çareseriya vê ya bike. Em û PYD xwe xelkê Sûrî em ahlê hev in, em mervê hev in, em nasê hev in, em cîranê hevdû ne, em ê ji xwe re li hevdû bikin. Vê zerî'ê ji destê Tirka derxe. Tirk dibê ez ne dijminê Kurda me her ro di îlamê xwe dibêje û ne dijminê Aşûriya me û ne dijminê Tirkimanê û ne dijminê Ereb. Ê min dijminekî me heyî PKK yî. Tu xwe bide alîkî em ê vê zerî'ê derxin wê çaxê tê bibîne. 7,200,000 dengê Kurdê Tirkî çûn ji Erdogan re. 14 wîlayet destê te de bûn ma 5 wîlayet ê digiş çûn ji Erdogan re. Tu çi bela xwe tu ji me venake. Tu karî bi wê dera karekî bike em ê destê te maçî kin. Em reca dikin. Miletê me di nav nigar de re. Tu muqaweme tune, tu imkaniyatê me tune, tu nikare li himber cêşekê bisekine. Wek anha ê ewil got ku te nîzam di heleqak zeîf de bû, te nika te te hat li me dixist û tu li kêleka me nesekinî. Îro tu dixwazi berê me yala berxwedana serdemê tê berê me bide cêşa Tirkî. Em nikarin û ne tu karê. Do bû Îlham Ehmed berî deh riya got, Got em xelitîn di Efrînê de. Gerek me bi çareseriyek siyasî kiriba, gerek me şer nekira, em ne barê cêşa Tirkî bûn. Başê, te Efrîn giş bi der da, piştî du sala tê bê îtîzar bike lêborînê dixwaz. Teyb ka Efrîn bi ku diçû û di kîja qamûsê de ev ev îtîzara te em ê serf bikin yanî. Baş e birêz Fuad, birêz Fuad pirsek di vir de heye. Kerem ke, min xelas kir te. 3700 xort te di Efrînê danî Û ana tu dibê wele bibûrîn wele em şaş Niha pêşveçûnên rojhilatê Çemê Feratê birêz Fuad. Ne heman pêşveçûnê Efrînê ne û heman siyasete û heman çawaniya şere ku dike destpêkê de bajar werine wêran kirin, werine vale kirin, piştre xwe vekişînê. Heman sinyarû em karin bêjin. Eyn anha mixabin mixabin yanî bi husn niyê em bifesirînin ew bi sû niyê bifesirînin netîcê xeletek karisiyê miletê me yê bi çolê kevê yanî û em razî bin razî nebin Sûrî bûyê sahak sîraê di nabêna dewletê mezin de û wa di fîsbokê de me nivîsand cerîdeyê derket Sûrî sahet sîra îqlîmî we dewlî ne nîzam li ber tişkî yê û tu dibê ez ê herim nîzam ma nîzam karibê û ne muarede li ber tişkî yê û ne tu li ber tişkî yê ya pkk yanî giş bûne destikê xeyrî xwe sewaen cêş el hur be ew fesailê eskerî bin ew nîzam be ew tu be her yek hûn bi hinkav hatine girêdan bera em heqîqetê bêjin. Hêvî heyî milet biparêz. Em hêvî dikin miletê me dav digar serê Efrînê hat serê bajarê din neyê. Wilo nabe. Miletê xwe biherikê li Tirkî. Em bibihîzin bera 100,000 insan li Stenbolê derkev. Ez zanim ez li Stenbolê bûm. Wexta întîxabata zêdeyî milyonek dengê te hebû. Berlemaniyê te 67 bela anha îstîqalê xwe bidin. Wê çaxê ji me re bêj wa berlemaniyê me îstîqalê xwe dan kerem ku hûn jî îstîqalê xwe ji îtîlafê bidin. Bê qirka me bigirin ke nû Giş di sukura Meclis Wetenî Kurdî de ye. Weke eno anha em ji îtîlafê xwe bicemidînin ew ê mişkîle safî bibin. Ne wilo yî, ne wilo yî. Te heya îro te berê xwe dayî me. Te dev ji Efrînê gişî berda û dev ji miletê Efrînê berda, te raşt Ebdirehman Apo te bi xwe re anî Qamişlî. Gelo ev kurdayetî bû yanî te kirî? Em hêvî dikin ya cema'a miletê me di nav niga de re. Em ê bên pirsa te yî din. Bi seraha em nikarin tişkî bikin. Em hatine tazîkirin ev hey sal. Em hatine rewisandin ev hey sal. Em nikarin tişkî bikin ji miletê xwe re. Em jî bûne milet. Tiştê heye em dengê xwe bigihînin quwa dewlî. Em dengê xwe digihînin muarada Sûrî. Em dengê xwe digihînin Umem Mutehîda. Em dengê xwe digihînin hemî hêzê dengê me digihê. Em dibêjin divê ev şer bê sekinandin û helek siyasî bê danîn. Ji vêya pê ve tune. Sewaen Mehek dibe, ew du mehê dibe şerê bê sekinandin lê piştî Îran. Baş e birêz Fuad. Îran bibe bera şer bê sekinandin lê helek siyasî. Helek siyasî PKK îlan bik bê min dev ji Sûrî berda û ya Serok Mesûd kerem ke ji min re ji miletê Sûrî çareseriyekê bike. Îro ne serok be kesek nikare tedexulekê bike. Serok Kobaniyê înqaz kir. Mixabin qelenê ge Serok Kobaniyê înqaz kir, hûn zanin bê çawa sûretê Serok muzaherata li şari'ê Dirbêsiyê û Girkê Legê dimeşe. Baş e birêz Fuad, ez dixwazim çikî behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê bikim. Pêşveçûn niha li ser erdê bi taybetî ku PYD ew bere zêde kirine. Ji aliyê Rojavayê Kurdistanê xalên leşkeriyên Tirkiye dike armanc Dêrikê, Amûdê, Serêkaniyê, Dirbê, Serêkaniyê wa şer tê de tê kirin. Dirbêsiyê, Qamişlo, tevaya gundên sinûrî. Ev sînaryoyê şer, ez dixwazim şirovekê ji vê re bike û Tirkiye wan deran dike armanc. Mebest jê çi ye? Çi şiroveyek jê re tê kirin? Ev çi wateyeke dê ev berferehkirina bereyan ji aliyê PYD'ê ve? Li gor malûmatê ge tesrîb dibin bi çûçik yanî tesrîb dibin tefahumat Tirka û Amerîka ge in û şer ew ê serê Kanîye heya Tel Abyadê bi. Ev mintîqe piraniya wan ereb e heta xerbî serê Kanîye ji Tel Halaf û û ber bi Tel Abyad de ne bajarê serê Kanîyê jî û ew ê bimeşin heya riya dewlî. û heyayê Qereqozata ji bo ku Kobaniyê têxin hîsarê û ji bo Menbicê jî têxin hîsarê peyede wan di wir de nema karibin tewasel xwe bibin. Ev muxetet bû. Tê baş e tê çir rabi gula bavê ji Dirbêsiyê û ji Amûdê wan. Madem ku tê cebhê fire bike, li Hekariyê û Şernexê fire bike û tu li wê de xurt î û tu û çayê asên e. Çîrok ev e. Ev ma bes jê yanî tê pirsê ez naxwazim bêjim wela bi rengekî muteemid dixwaze ev milet penaber bibe. Lê şermekê ku tu xwe nav miletê sivîl de tu xwe vedişêrê ji bo bembe bên. Do bû li Til Abyadê hevalekî me û jina xwe bembe hat ser xaniyê wan hevalê me Hemed Qado bavê Sozdar rehma Xwedê lê bû li ê we jî bê ew û jina xwe her du jî di bin qezîfê de hatin kuştin. Başê tu çi dikî li van dera? Tu çi dikî tê bike her cebehata her roj min ri Şernexê Wanê Hekarê vekê cebhê. Baş. Ev şaşiyek dîrokî ye û ew tehemula mesûliyetê dikin, nikarin xwe ji mesûliyetê bidin alî. Ene kesê tiştê jê tê dike, mayî ji xeyrî mewaqifê siyasî û dengê xwe bigihîn alemê tiştekî di destê wê tune ye. Baş e birêz Fuad ez ê dubare bigirim cem te lê dixwazim berê xwe bidime siyasetmedar Mihemed Ebdo ji bajarê Qamişlo ku li gel min e. Birêz Mihemed. Ti di nava Rojavayê Kurdistanê de yî. Pêşveçûn û şer û pevçûnên ku niha çê dibin. Ji duh heta weke îro şirova te ya siyasî jê re çi ye di destpêkê de? Ya duê, xelk, karvedana xelkê çi nav xelkê de belav bûye? Xelk wureyê wan bi çi rengî ne? PYD heta çi radeyekê ango bi çi rengî muamelê li gel xelkê dike û bi taybetî ê navçeyên sinûrî? Belê silav û rêz ji te û hemî mêvanên te re Gelek spas. RTV re. Rewşa Qamişlo ji do şevê dî ve saet piştî yek û nîvê şevê ta sê û nîvê îro nîvrojê rewşek aram bû lê piştî hingî berdewam bû dîsa ew topbarankirina Bajarê Qamişlo dîsa berdewam bû topbarankirin. Bi rastî rewş niha hêdî hêdî ev demek şolê em karin bêjin pêş nîv saetê hinekî aramî heye. Lê topbarkirin, barankirin seranserî Qamişlo li hemî ciyan çi em bêjin çi bakurê Qamişlo yan bêjin Rojavayê Qamişlo ya Rojhilatê Qamişlo ew cî tên armanckirin ji layê artêşa Tirkiyê ve ji ber ku baregehên PYD li wa dera li wa ciya hene wa dera jî ew jî dibin armancên dagirkiriya dewleta Tirkiyê. Birêz Mihemed Dawka xuya kêşeyeke teknîkî ango ji wê dirê înternet hatiye birîn kêşe ji wê dirê heta ku rê çareserkirin dubare vegerime cem me birêz Mihemed Ebdo birêz Nûredîn te her sê mêvanê me guhdarî kirin. Bes dixwazim tu di vir de halwêsta navdewletî çawa tu dixwînî? Welat li ser çar beşeyan dabeş bûne. Bi taybetî ew welatên ku piştevanî kirine wate mebesta wa jî çi ji vê piştevanî kirinê ew welatên ku bêalîbûn hilbijardine bi taybetî Rûsya, Amerîka, Sîn. Ku her sê welatên Encûmena Asayîşa Navdewletî ne, yek ji wan e ku mafê vîto bi kar bêne biryar naçe serî. Baş ber çi bêalîbûn ragihandiye. Vekişana hêzên Amerîkî bi nerîna te tişteke çaverêkirî bû yan jî ji nîşkê bibû? Bi awayekî nekaw hate birêvebirinan ku li ser erdê hate encamdan. Ji xwe dinya gişî timî em ser ve tekez dikin berî niha çend caran bûn mêvanê te me got di siyasetê de rehm tune yî di siyasetê de dost û xwîn û biratî tune yî tenê berjewendî tiştê sabit e siyasetê de Tirkiya kar gelek berjewendiyê welata biparêze û gelek zererê jî li wan berjewendiya bike wextê bixwaze. Yanî mesela penabera kar pê Ewropa gişî az bike wextê wê henefiyê vekir. Wextê wê henefiyê bigire Ewropa razî dike. Kar mesela Amerîka û mesela çeka ji Rûsya bikir ji Amerîka nekir NATO pê aciz bike Amerîka pê aciz bike. Yanî parastina berjewendiyê welatan û têkdana berjewendiyê welatan. Li cem Tirkiya gelekî asan e. Li cem me ev tişt tune ye. Em nikarin ne berjewendî welata biparêzin wek ku Tirkî diparêzê û ne em berjewendî wan têk bidin wek ku Tirkî kare têk bide. Destê Tirkiya li Lîbya heye, destê Tirkiya li Misir heye, destê Tirkiya li gelek welata heye, li Efrîqa li her derê heye, li Rûsya. Ji bo lo gava ev tişt çêbû tiştekî siriştî xelk li kêleka ê xurt û bihêz bisekine. Em el heleq el ad'af in. Ji ber vê yekê jî ev îstîfafa du welî çêbû wextê gava dawiya dawî yanî di mesela Bexdê û Hewlêrê de jî Bexdad heya fetrakê di bin siya Hewlêrê de wextê Saddam neh ketibû. Deqakê bibûre bo zelal Ne ne ez ez dîsa vegerime cem te bes dixwazim nûçeke lezgîn hatiye navê kesên ku şehîd ketine dixwazim bixwînim. Zaroka bi navê Sara Mihemed ku temenê wê heft sal e li Qamişlo li Qudûrbek şehîd ketiye. Zarokê bi navê Mihemed Yûsif Hisên ku temenê wî 12 sal e li bajarê Qamişlo taxa Qudûrbek şehîd ketiye. Beşîra Mihemed Kebûş Qamişlo ji Qudûrbek şehîd ketiye. Kesên birîndar Jineke temenê wê nêzîkî 60 sal e lê navê wê nehatiye zanîn heta niha çi ye. Ehmed Abdullah temenê wî 28 sal e. Lingekî wî hatiye birîn ji derencama topbarankirinê de. Ev bûn ku navê wan yê heta weke niha gihane ber destê me. Keremka Birêz Nûredîn. Dîsa wek destpêkê me got em sersaxiyê ji malbatê şehîdan dixwazin, selametiyê ji birîndaran dixwazin, selametiyê ji Kurdistana Sûrî û Kurdê Sûrî tevayî dixwazin. Yanî ez dixwazim bipirsim bi çi gunehî ev zaroka nehatin kuştin. Di wextekê de te digot ez parastina navçeyê Kurdî dikim ji bermîlê teqîner ji bo têk nedin, ji nav neçin. Kuro rejîm li ber ketinê bû rojek di rojê din ê ketibaya. Gime em ji xwe xweşik bi aktîvît di xwepêşandanan mabana heger di bermîl jî li me ketana ev qas Şehîd net şehîd nediketin niha 11000 şehîd bêtir ketin êg bi nav êg êg seqet bûne êg endam bûne yani çend bermîlê bi ser me biketana heya ev şehîd biçûanaya wê hêza navdewletî bihata nav wê civaka navdewletî biherikeya çima di not yekê de me esatek li herêma Kurdistanê çêbû di cî di civa encûmena ewlekariyê ji viya û biryara 688 derxist mam dîqet me laz amin çêkir Ya bo bena topê rejîmê bi ser me biketibana em neketibana pê xêra Tirkiyê de. Tirkî wê ana meştiyah bike û kes newêr wê îdane bike. Heva te dibêje navê ew welatê ku li pişta wê sekinîne. Berî her kesî Rûsya û Amerîka li pişta wê sekinîne. Na ev bêalî ne birêz Na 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 bêalî çi ye keke? Pişta wê şeş in Îspanya, Qatar, Hingarya, Lîbya, Azerbaycan. Ya bêalî bûn çi ye mesele? Destpêkê Rûsya piştevaniya YPG'ê dikir bela tu zanibî û tu bi xwe zanî jî vêya. Rûsya û Îran û rejîm bû. Pişt na xwe avêt mesela du ket hevpeymana navdewletî piştî mesela Kobanê û ket hêza Amerîka de. Aha baş e bi alîbûn hê xerabtir e. Yani mesela nuha me tişkî tune û xwe mirandî Tirkiye û Amerîka û Rûsya. Mesela ne ev e birayê min. Berjewendî van welata bi bi Tirkiye heye min e gava xelk xweşik xwe nas nekin û dijminê xwe nas nekin mişkîlak e. Em Kurd em ne wezna xwe xweşik zanin û ne wezna Tirkî zanin. Timî xerîta siyasî a Tirkiye Mewqî wênî cîyosiyasî hiştiyê hemû eqtabê dinyayê ê gi dijminê hev in li ser Tirkî bibin hevpeyman. Yanî şoreşa Şêx Seîd em ê serdek tarîxî biçûçik bêjin û a Bedirxanê mezin di Bedirxanê mezin tehalûf bi Mihemed Elî Paşayê Misrê kir dewleta Osmanî xistin. Lê welatên xerbê ji ber ku berjewendiya wan bi Tirkiyê re hebû, yek jê Yunan, yek jê Rûsya, yek jê Îngilîz înqaz kirin Sultana Osmanî di 1938 de. Piştî sed salî sewra Şêx Seîd jî çêbû, Fransî di Sûrî de bûn û li Iraqê Brîtanî bûn û Sovyet jî li aliyê bakurê Tirkiya bû. Ji bona husn niye bi Tirka, Fransa got ku xeyo em e madem Osmanî nema şerê me bi Osmaniyan re bû, Kemalîst hatin li ser hukm wer kirin bi xeta trênê ji te re ji bo sewra Şêx Seîd muhasere bike. Fransî li Sûrî bûn, xeta trênê di bin destê wan de bû. Li sewrê zî virîn, Rûsya bara xwe daye Tirkî û Fransa nêzîkî hev bûn di vê nuqteyê de Rûsya got bise ez jî zê alî Tirkiyê bikim. Rûsya jî tevg Fransa dijminê wê bû û Tirkiya jî îlaxirî hatin herduka muxazela Tirkiya kirin ji bo sewra Şêx Seîd bişkînin û Rûsya û Fransa herdu dijmin bûn herdu alîkariya kê kirin a Enqera kirin ji ber giçê ditirsiyan Rûsya ditirsiya gi Tirkî bibe hevalê Fransa û Fransa jî ditirsiya gi bibe Tirkî bibe hevalê Rûsya û bi tevî destê hevdu van dan. Em vê meseleyê nizanin xweşik. Miletê gi tarîxa xwe nizanibû, dijminê xwe fêm nekiribû, xwe jî fêm nekiribû, wê çarenivîsa me a ev tevlihevî bû em ê di vê gerîneka avê de bi, di vê dewamê de bi. Ev tiştê mesela te got ji bo çi ev helwêsta navdewletî ne zelal e, mesele berjewendî ne Tirkiye berjewendiyê gelka dixin bin tehdîdê de û ê hinka jî diparêze. Ji bona giştik aram bin wek xwe dike û xwe jî dibê ser çava. Mesela vekişana hêzên Tirkî jî Amerîkî jî te got Mustafa ez jî işare pê kir û berê jî zelal bû. Çend caran ha me berê niha gotibû. Wellahî Xwedê şahid e. Di roja hevalê me Ebû Riyad li Hewlêrê û cenazeyî hat, me ji gişa got Encûmena Niştimanî giş hazir bû, el wê derê em li qenata Kursan 24 şoxilîn zanyarî û data li cem me hebû, me ji wan got keko melefê Kursana Sûrî ketî destê Tirkî di. Berî salekê me ev tehzîr û ev hişyarî dayî. Melef ketibû destê Tirkî di yanî Tirkî çewqa kes ji berî salekê jê re hatî pêxistin. Ferza êm em lê pê hisiyane. Me berê hişyarî dayî. Bes teharûka Encûmena Niştimanî jî vê bibûre rexnake îja ji Encûmena Niştimanî jî bikim. Encûmena Niştimanî heya kevir li serî neke çima bi xwe nehisiya. Hûn ê niha herin li deriyê nav dewleta xin. Sed ev du sal em hişyariyê didin we hûn dibêj Tirkî dibêjin sîraete bi PKK'ê re ne sîraete bi Kurdê Sûrî re yî. Heger rast Baş, ez ê vê pirsa te arasteyî birêz Nafi û birêz Fuad bikim. Her duwa jî bes dixwazim tu cewaba bersiva min ser vê pirsê bide birêz Nuredîn. Di dema niha de şer dest pê kiriye, xelk penaber bûye, der bi der bûye, bajar hatine valekirin, ji gunda gelek gund jî ji we hatine valekirin. Rêyên çareseriyê ango ew çareserî çi ye ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê werine parastin, newne kuştin, sivîl newne kuştin, ew dever vale nebin. Doza Kurdî bi awayekî yekcarî newê ji nav birin ya herî pêş di dema niha de parastina xelkê û gihandina alîkariyan bo kesên derbider çawa dibê werê kirin û pêwîst e çi werê kirin. Yanî çareserî gelkî asan e gava ruhê kurdatiyê li cem PYD'ê hebe, ruhê kurdatiyê, xwîna kurdatiyê hebe. Niha Tirkî dibêje 32 kîlometre dixwazim navçeya aram. Bela eger wijdan hebe, destê xwe ser wijdanê xwe deynin û eger xwîna kurdîtiyê di wan hebe, navçeya 32 kîlometre ez ê elan kim, ev navçeya hanê ez ê jê derkevim, ez ê bidim kurdên Van bajaran encûmenên sivîl, bela hêzên roj ê pêşmergê roj, bela kesên din xwebexş bên vê navçeyê îdare bikin û hêzên sivîl derkevin, ne ji Tirkî têkevê û ne ez ê tê de bim. Bela qet 40 kîlometr peyê dê here navçeya Til Temir, navçeya Hesekê, Mergeda çi navçeyên hat bin destê de bela li wir bi. Bes ev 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 xeta sînorî eva 32 kîlometr heya 40 kîlometrî agê Tirkî bi bihaneya PYD û PKK dibêje şer bikin. Vê bihaneyê ji destê derxîn û heq il-kezab li endil bab ji qewla ereba be. PYD siyaseta xwe de berdewam e. PYD siyaseta xwe de berdewam e û razî nabe bi guharê jî. Ez ji raya giştî a kurdî dibêjim. Ez ne mesela bila raya kurdî a giştî bileqe. Mişkîla kurda ev e raya wan î kurdî ya mirî ye ya bertîlxur e yan jî mesele tiştin din hene. Ez fêm nakim raya me giştî çima bize deqakê ji kerema te. Ev navçeya hanê 32 kîlometr 40 kîlometr dîsa kurd tê de ne. Dîsa kurdin kurdperwer in yanî roja gem dijî rejîme sekinîn PYD li ku bû yaxî. Her xelka ne hatine ketine qirka me di fikra wan digez îro hatin bi Kurdistanê. Ez ji berî 11 sala li virim bes roja geme em pêşiya rejîmê sekinîn Şamê û Helebê û roja dîsa jî sebre dest pê kir êwe hûn piştevanê hikûmetê bûn. Wek we Kurdê Sûrî dijî rejîma Tirkî sekinî û a û a Sûrî sekinî wellahî tu Kurd wilo nesekinîn. Bes bela şekê nexin dilê xelkê dike em ne Kurd in yan roj me bêtir Kurd in. Ev ne wilo yî keko deqakê. Ev navçeyana dîsa destê Kurda de ye. Bes ev hêzana ne herin, hêzek din hê 6-7 hezar kêmtir zêdetir pêşmergê roj in û hê kesin din jî xwe bexş tevlî wan bibin û gelek nav hinek hene nav PYD din ha xwe alîgirê Berzaniyan û xwe alîgirê encûmenên bi zorê çûne nav PYD û HSD. Eva navê carê veger navçe heger bi rastî tu mesleha Kurd û Kurdistanê dixwaze, heger bi rastî ate Kurdiyetê, heger bi rastî ate mesela xwînê û şerefê û kerametê û parastinê yî, Ev navçeya 40 kîlometr ser sînorê Tirkî ji Dêrikê heyanî serê Kanî û Gurdî jî ez ê têxim destê encûmenê de ez ê vê bihanê ji destê Tirkî derxînim. Na tiştek bi me nayê. Bela îja wê çaxa ki Tirkî şer kir, wê çaxê îja em ê wê çaxê him yekîtiya Kurda wê çêbibe, wê pêşmerge û YPG nav hev kevin wê çaxê, him jî wê wê raya giştî jî wê bê mesela ino madem te digot PKK PKK nemayî a cîha raya giştî a civaka navdewletî Wê bêj va PKK nemayî niha îja tu li Kurda dixi wek aneka gelek welat hêdî hêdî tên ser xetê ez geşbînim tev vê rewşa reş. Ez tev wilo reş geşbînim gava yekîtî Kurdî çêbibe PYD wilo rêj derî vedike ji çêbûna yekîtî Kurdî PYD rê vedike karvedanên navdewletî dijî Tirkî zêde bibin bela qe 40 kîlometr çima amade bû Efrînê bide rejîmê û nede Tirkî û nede pêşmerga jî bela îro amade bi bide pêşmerga rojekê tenê rojekê tenê Kurdiyetê bike bi me re. Rojekê me jî wek CHP bihesibî, niha tu li Tirkiyê li Stenbolê tu hevpeymanê CHP'yî. Belaş PYD belaş, PKK belaş bûyî hevpeymanê CHP li Tirkî. Hizba Kemalîstayê CHP ê gi kalkê me Şêx Seîd îdam kirin. PYD li Kurdistana Sûrî belaş bûyî hevpeymanê rejîmê. Belaş bê tiştek. Ka me çi fêde kir ji hevpeymaniya te bi rejîmê re? Wê her û bê wek mamoste Fuad got, wê bêt hevalê hevpeymanê yî. Yaxî me tiştek ji hevpeymanê fêm nekir û îtîlaf yanî barûtê berqit ka yê hevpeyman tiştekî nake. Baş e û ev qerar hatiye standin Tirkî standî ne hevpeymanê standî. Û di desthilata hevpeymanê û tehal îtîlafa opozisyona Sûrî ser van grûpê rîdirêja tune yî. Di destê Enqera de yî. Ême ene kesê xeşîm e, şexsiyeta wê kêm e, feredna, cedel e. Çûyî bi vana rû tiştek neheqandî. Te bi tehalifa xwe bi rejîma Sûrî çi ji Kurdê Sûrî re anî ji pê vî helaketê? Te nîv melyon çi nîv melyon nîvê Kurdê Sûrî te şerê da. Te tehalifa xwe yî bi CHP'ê re kir. Gi te wek wê nav Erdogan bikira tê hikûmeta Tirkî bişekilanda û Erdogan ez di Rûdaw de bûm melûmat ji Diyarbekir û ji Enqera berî kir Kak Mesûd here bi Erdogan rûnê li Diyarbekir û Şivan Perwer û Birayim Tafîz bi xwe bibe. Erdogan projeyê xwe yê siyasî şand û me dît bi çava got îtîrafa hewya Kurdî zê bikim ewilî dûrê îtîrafa siyasî zê wan têxim perleman de û zê dûrê îştîraka muşareka siyasetê bi wan bikim û wezarayê wan wê çêbibe ez tehalufê ne bi HDP'ê re dikim û efwan ne bi MHP'ê re dikim û ne bi CHP'ê re dikim. MHP şovînîstê Tirkan e û CHP kemalîst in êgir kalkê me şeniqandin Şêx Seîd. Te belaş çûyî tehaluf wan kirî ka tu çima kutla xwe wana wek ana mamoste got ne kutla PHDP'ê tenê ji perleman îstîqala xwe divê bide. Heftê parlamenterê HDP'ê û ê CHP'ê jî hêza di duayê piştî Kemalî piştî AKP'ê nêzîkî 200 parlamenterî derdikevin ew HDP'ê heval in. Bela îstîqala xwe bidin. Evane ne mesela Kurdiyetê nakin. Ti tehalufê bi rejîmê dike, ti tehalufê bi CHP'ê dike, bi Kemalîstan rojekê tenê tehalufê bi pêşmergean bik û bi ENKS'ê bik û bi Kak Mesûd bik. Heger piştî wêna Tirkî nexist Bela nexe wê çaxê ji ber ku wê Kurd bibin yek. Wellahî wê çaxê Tirkî nema karib te. Nema karib te ji ber ku Kurd dibi yek, Tirk nema karib te wê Başa itifa Birêz Nuredîn zê bime cem te. Birêz Nafe. Di dema beriya salekê Amerîka got wê ji Rojavayê Kurdistanê vekişê. Berdewam bêjin siyaseta PYD'ê bi vî rengê ji wê Kurdîtiyê nake. Lê pirsa girîng di vir de di va vê salê de di vê dema Em bêjin ku Amerîka biryara vekişanê Stanbulê hê bi cî bi cî nebûbû. Ji ber çi ENKS'ê çareseriyeke ango alternatîvek nedît da ku rewşeke weke niha newê holê. Ji ber çi ENKS li ser erdê nikarîbû kar bike da ku bikaribe çareseriyeke sereke û rasteqîne ji rewşa Rojavayê Kurdistanê re bibîne. Ya ku tevlî em naxwazin di vê dema hinekê de birîna vekin bes bila em bizanibin PKK PYD xiyaret hemî ji destê Encûmena Niştîmaniya Kurdî û Kurdistana Sûriyê de kişand. Ango hemî karên ku kirî hemî ketin xizmeta vê êrîşa henakê de. Vana ku wekû micara ewil got yanî eva 7-8 sala Encûmena va kiryara wê êrîşa bi vî rengê hena kir. Em hemî dizanin ino biryar ji me hemiya mestir e. Biryarek nêvdewletî ye anku berjewendiyên nêvdewletî ne. Yanî rewşa Sûriyê em xwendina me jê re divê em eşkere bêjin me şaş xwend. Xwendina me jê re ne rast bû. Bi taybetî piştî ku Rûsya sala 2015 de bi xurtî kete Sûriye de. Di vê dirê de dijberîtî di neqevîna projeyê Amerîkî û Rûsî de çêbû. Heta ev levhatinek derbarî her du dewleta ango Rûsya û Amerîka heta ku mesalih heta ku lev nekin berjewendiyê her kesekî wê bi çi rengî bin rastî dever bi tevayî wê bimênê ne aram û tev li Kurdistana Sûriyê. Ji ber vê yekê em me got me heger rast PKK PYD bixwaze çareseriyekê ji vê rewşa îro re nehêlê ev tawanberkirin were serê miletê Kurdistana Sûriyê çareserkirin di destê wî de ye. Ango kes dîtir vê gavê nikare ji ber ku ewana ser erdê ne û ew dikare vê çareseriya henakê bikin. Ji ber ku me got Kurdistana Sûriye ne hemberî rehjê barê vî şerê henakê yan çi di aliyê cografî de bê û çi di aliyê hejmara xelkê de bê yan. Û heger Rast e dixwazin şerê Tirkiye bikin bi rastî çima şer ji Tirkiye ji Kurdistana Tirkiye derbarê Kurdistana Sûriyeyê kin ji ber vê yekê em bêjin PKK PYD vek kiryarê xwe berjewendiyên dewletên dagirkerê Kurdistanê dişopêne. Heta aha vê gavê jî yanî çareserkirina siyasî ye. Çareserkirina siyasî û çareserkirina vê rewşa hinekê bi yek biryarê tê. Heger PKK hişkere bidê xwelîkirin PYD in û cudabûn neqebîna wê û PKK de heye. Ew kesên ku ji Qendîlê derbasî xaka Kurdistana Sûriye vegerin cihê xwe, Amerîka vê salekê ev dema ku tu behsê dikê çendê hewldana kir ku bidê nexuyankirin ji Tirkiye re an ku vê hêcetê di ser derê xê ino. PYD rêxistineke cuda ye ji PKK nikare ji ber ku çika çiqas bûyerek çêdibû PYD danê xuyarîkirin bi sûret û kiryarên xwe û em jî beşek ji PKK û Kurdistana Sûriye û Kurdistana Tirkiye her yek parçe ye û em ê Kurdistana Tirkiye ji Kurdistana Sûriye rizgar bikin. Ji ber vê çendê jî taban mesalhên nêvdewletî jî hebûn. Yani wekû mamosta danê xuyanî kirin eno Amerîka tu carî a Tirkiye wekû dewleteke deverê de sînorê 1000 kilometr bi Sûriyê re dewleteke di duaya li ser astê NATO naxwaze bi çi awayî meslehê xwe bes mamoste ez nata habe bes bes deqekê ez nata mamoste ji ber ku rastî te nehişt ez biaxivim yanî ji ber vê çendê naxwaz naxwaz naxwaze naxwaze Tirkiye dest xwe ve berdê û Tirkiye ber û Rûsya de berdê yan bi rastî yanî heger Tirkiye bikeve hilfê Rûsî de dijî Tirkiye eva berjewendiyên Amerîkî li deverê naşine sêrî û Tirkiye jî vê nakê em vê dizanin yanî vê nakê bi çi awayî me vê nahêlê herên sêrî. Ji ber vê yekê em bêjin biryar ji me hemû meztir e lê em dikarin heger biryarek bi vî rengê hinekê PYD derêxê em dikarin vî melefê hinekê bi giştî bikin astê nêvdewletî û taybetî cenabê Doktor vî melefê bike û rewşa Kurdistana Sûriyê Kêşeyeke teknîkî dirust bû li cem birêz Nefe Beyro. Eger ku hate çareserkirin zê dubare vegerime cem birêz Nefe Beyro. Birêz Fuad, ya herî girîng di deme niha de ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê derbider bûne, hatine kuştin, bajarvan vale bûne. Niha çi pêwîst e çi were kirin, çi çareserî heye da ku rêgirî li derbideriyê were kirin, operasyon were sekinandin, Kurd navçeyê xwe bernedin. Pêwîst e çi were kirin, aliyên Kurdî li ser astê navxweyî, herêmî, navdewletî. Çareseriya herî bilez ji bo rewşa niha çi ye? Dixwazim yanî tiştekî bêjim di vî warî de. Belê. Yanî bang ji PYD'ê re tu fêde tune yî yanî. Di baweriya min de PYD jî wek me bûyî belengaz yanî. Ew jî îca ketî şerekî û di hundirê xwe de ne bawer e lê biryar wilo yî. Ji ber vê yekê jî Em banga xwe divê em eşkerî bigihînin PKK'ê, bikîn Cemîl Bayik, Murad Qeleyelan, Besê yê ê din in. Ev qiyada gi îro li wê dera îro wêrankirina miletê Kurd destê we de yî û jiyanbûna miletê Kurdistana Sûrî destê we de yî. Em hêvî dikin biryarek mêranî bistînin. We berê jî gelek tiştê wilo we ava kirin, we dev jê berda, hûn hûn neçûn, hûn man. Hey tê bîra me we Cumhuriya Hikûmeta Botan û Badînan we ava kir û çû hûn man pkk Hikûmeta Zabê we çêkir û elan kir. Bera eva Rojava jî bimînî ji dîrokê rê. Biryarek mêranî bistînin gi mere karibe biherike. En û em ê şer bisekinînin û em ê kewadirê pkk gişî bikişînin. Yanî kadirekî wanî Kurdistana Tirkî a Îranê gil Kurdistana Sûriyê navî li cem Tirka yê û ew navana li cem Amerîkiyan e û ev bû sebebê gi inu Amerîkî nikarîbûn dîfaê di ber PYDê bikin bi inu PYDê ne pkk yê. Ev musbet e yanî û û çîroka Efrînê û 48 heb ji emnê Tirkî di nav wan de û baz dan li ser serê wan heval Cengîz mesûlê emnê Efrînê îro heval Cengîz eqîd e di muxaberatê Tirkî de mesûlê emnê Efrînê ye. Ya ev tiştekî tebîî ye herekat îxtîraq dibin yanî ana îtîlaf jî belkî muxtereq be û ev ev heya ez heya nasekinim lê Pkk karê biryarê îro bistîne miletê me ji wêranbûnê xelas ke û biryarê nestîne ew mesûliyê dihemilîne. Biryarê bistîne û telîfonekê rahêjin xwe werin Hewlêrê cem Serok Mesûd bê îja ka karekî bikin bişîn dû Amerîkiya xeyo em ê dev ji Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûriyê em ê dev jê berdin. Û PYDê xelkê Sûrî bê em ê li hevdû bikin tu mişkîlet na me tune yê. Ew jî ketine hêsîrê qerara PKK'ê. Fe dexit li wê dera bive. Dewliyen ne mesmûh bû ji Tirkiyê re wilo fire bike. Yanî wek Amerîka gin û tu dê wele bêalî na na Amerîka gi keskayî nedabaya nedihat. Gi Rûsya keskayiya nedaba nedihat. Doyî Pompîdo dibê dibê parastina emnê Tirkî heqekî meşrû ji Tirkan re. Ma ji wilo teyîdîna xerabtir nefsa bi vê manê Lavrov jî dibêje. Madem gi lewha dewlî ne salihê we yî ya Qendîl, me mewqifekî din bistînin, me milet xelas kin, berê milyonek însan derketiyî ji derve û îja taliya mayî jî tu derxê, fi'len divê em bên eleyhselam. Enkesê em bi hêvî ne ev loma nekin. Ewelen yanî tu îtîlaf ne li ber tişkî hegaya kirine bismar ciha, hege wê pkk xwe ji nav me derxê ya bo em ê dev ji îtîlafê jî berdin, bes hema miletê me ji mala xwe neri yanî bes xwe ji nav me bidin alîkî ew ê rehet bibe. A din îtîlaf ev hêzê eskerî Got, birayê Nûredîn got, ne li ber tiştî ne, yek qerar ez ez berî salekê di îtîlafê de bûm. Yek qerara îtîlafê nanefizîn, ê pera dide wan, ê meaş dide wan, ê sîlahe dide wan, ê rewatibê wan î mehane dide wan Tirkiyê. Ev jî wek Amerîka didate te îstixdam dikir, ew jî didin vana wan îstixdam dikin. Gelo çi ferq heye? Berî wê jî nîzama Sûrî didate heya 2004 da. Yanî wexta ku çû hala eskerî divê dewletek pişta te bigire. Ev tişkî tebîî ye. Ji ber vê yekê îtîlaf don simbêlê xwe dide û divê ez rûn dixwim. Ne li ber tişkî ye. Bes beyaneke wê derdixe teyîd bike ji ber nikare dernexe ye. Û bi telî şer şerê Tirka û û pkk yê anîne Sûrî. Pkk şer ji nav me derxe tu mişkîle tune. Wayî Hekarê pêxe, hay Şernexê pêxe, Wanê pêxe, Diyarbekir pêxe. Lê teyîda tu mişkîle tune yî. Em em ê bêjin ji Tirka re heqê Kurdistana Sûrî Tirkiyê heye, heqê milet bidê ye ew ê şer bê sekinandin. Te çi berê xwe dayî van belengaza van bajarê ge li ser erdê. Tu hilûlê di tune ne em nikarin tiştî ji pera em nikarin derewa li xelkê bikin wela em ê muxeyemata ji we re ava bikin ya em ê berxwedanê bikin na ne wilo ye. Em karin xweliyên biherikin û em diherikin ji ji ne ji anha de ji sê çar meha de em diherikin. Ma wefdê me neçû Moskow, wefdê me neçû Washington, wefdê me neçû Parîsê, wefdê me neçû Elmanya. Em diherikin ev dewletê xwedî qerar in, zêdeyî vî heyî çi ji me tê? Baş e, birêz Fuad, sînaryo li gorî şirova te, sînaryo wê bi çi rengî bê pêş di pêşerojê de? Gelê Kurdî rastî çi werê? Dixwazim te ser vê xalê ji şiroveyekê bidê. Welatên navdewletî û herêmî li ser çar beşa min got jî min amaje pê kir ku hatine dabeşkirin. Îdane şermezarkirin, fikar, piştevanî û bêelîbûn. Di nav wa de dijî operasyonê nehatiye ji ber çi? Hina ez dikarim Tirkî bêjim. Tirkî wek qerara biryara şer send û derbas bû wek gulak ji tivingê derket. Tu li nêviyê re nikar wê gulê bigire. Tirkiye bigihê ciyê ge xwestiye wê bigihê wê deraya. Çiqa qerar dewlet dextê jî lê bikin û çiqa qeraratê dewlî jî bên. Tê bîra me du heftê û çara di Qubrus. Mujtemeyê dewlî giş dijê Tirkî sekinî û qerar Umul Mutehîda jî û Tirkî ma di Qubrus de. Hel çi ye? Yanî bîmana wê Tirkî wexta ge Pkk şer nesekinîne Tirkiye ew ê her heya dawî ew ê penaber bibin, pêk tola kevin, ew ê miletê me yê nav nigar here. Lê mayî em çi bikin, em textê dikin û medenî bên parastin. Lê wexta ke mitfeî ji hundirê bajar re derdikeve, em ê çawa ji xelkê re bêjin bera medenî bê parastin? Bera PYD pkk şer ji bajar re derxê, di bajar re di navê. Her cebhata û cebhê din vekê fire bike, muzaherata bike, berlemaniyê xwe îstîqale bike, wek Nûreddîn Bera Helîfê wekî di Tirkî bi, girêk li Tirkî divê dext li wir bibe. Ê çi dextê li Amûdê û Dirbêsiyê bike ya li Enekesê bike. Em karin dengê xwe bigihînin hêzê dewlî û jê pê vê eleqel medenî bên parastin. Û la hewle wela quwete illa billah. Mamê çav. Baş e mamoste Fuad berê xwe bidime birêz Mihemed Ebdo ku peywendiya wî hate birîn. Birêz Mihemed karê berdewamiyê bi gotinê xwe bide eger ku pirsa min tê bîra te pirsa min ew bû. Pêşveçûnên duh û heta weke niha ti weke şirovekarekî ji nav Rojavayê Kurdistanê çi şiroveyê lê dike ya duê. Karvedana xelkê wira manewiyatên wan bi çi rengî ne, rewşa bajarên Rojavayê Kurdistanê di dema niha de eger ji min re bidê xuyakirin bi çi rengî ne? Belê silav û rêz wek we got gelek alozî di înternetê de heye li cem e. Ji bo vê yekê ew dibe sedemê birîna înternetê li cem me. Rewş wek me pêş niha daxuyanî kirin li cem me wek em teze dizanin agahdar in di operasyoniya Tirkî dewleta dagirker ya Tirkî dest pê kiriye bi operasyonên xwe ji duho êvarî ve ji saet çaran de heta nêzî saet yekê êvarî hîna Qamişlo û Ê gund û gundewarên li sinorî ê Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriyeyê hatin topbarekirin, topbarekirin li vê derê li cem me. Lê bi rastî yanî ji saet yek ve heta îro em karin bêjin saet sê û nîvan ew êrîş, ew topbarankirin hatibû rawestandin. Lê ji piştî sê û nîva ve heta niha dîse berdewam in topbarankirin ji her du layan ve, çi ji layên Jindirê Qamişlo ve ew em bêjin hêzên Sûriya Demokratî yan bêjin PYD yan bêjin çi ji layê dewleta Tirkî ve ew topbarankirin berdewam in. Ev topbarankirin jî li gelek ciyan dikevin. Hin ji wek ez yek ji wan kesê ku li bajarê Qamişlo me, hinek ji wan li taxê Qudûr bek ew li pêş wênakê li ew taxa Zeytûniyê dikeve dikeve beramberî beramberî Qapî de sînorê dergehê sînorî ê navbera Nisêbînê û Qamişlo de dikeve beramberî wênakê de. Her wiha li taxa Qeneswêz jî, her wiha li taxa Xerbî jî ev ew topên wana kir wir jî dikevin. Ji ber ku çawa? Ji ber ew êrîş ew êrîş li ser baragehên ÊPD ne, ew kesên wana li wê dirê ne, li wê dirê wa ew barageh tên armanckirin ji layê serbazên Tirkî ve wek em dibînin. Wek rewşê em dikarin bêjin rewşa Qamişlo niha vê kêlîkê piçekî aram e lê rewşa hatin û çûnê û kesên ê ku derketine ji hundirê Qamişlo bar kirine çûne em dikarin bêjin belkî zêdeyî nîvê Qamişlo niha derketiye ji derve ji ber ku ditirsin ji ber ku her taxekê her deverekê her ciyekê baragehek PYD li wê dirê ye di nav malan de ye yan bêjin nav ciyan de ye. Û her wiha her wiha ew hêzên girtina dewleta Tirkî jî ew xwe jî ne ciyekî tenê ye wek em bêjin ew armancên serbazî ku ciyekî baregehekê ew bikin armanca xwe ku wê baregehê sed sedî bîne ne wilo ye yanî ew bi şêweyekî diavêjin li ku dê dikevin ew bi top topên wan ku dê dikevin. Bere bikeve wek me teva pêş dîtin bêhtirî wanakê sivîlên ê ku jiyana xwe ji dest tên. Bêhtirî wan zarok û mindalên ê ku jiyana xwe ji dest tên. Ji bo vê yekê wek em dibînin ji layê morala ve em dibînin ew piçek hinek liva levek navdewletî çêbû. Ew hinek hêviyê me tê de hebûn wek welatiyên Hidirê Qamişlo de ekencî bûn ku karîbin hêzên navdewletî wek Encûmena ya Ewlekarî ya Navdewletî ku rûnişt ku karîbe biryarekê bi rawestandina vî şerî bide. Lê tê xuyanîkirin em bêhêvî ne yanî tê xuyankirin ew berjewendiyên dewletan Mihemed nûçeyeke lezgîn gihişte destê min zê wê bixwînim. Li bajarê Serê Kaniyê wêstgeha avê, ava vexwarinê ku dide bajarê Hesekê jî ji kar ketiye 100% ava vexwarinê jî li wêstgeha Elok ku av dide bajarê Hesekê jî ji kar ketiye. Navê şehîdên ku heta weke niha navê wan hatine tomarkirin ango belgekirin ev in. Fadî Sebrî Hepsono ji Bişêriyê, Joliyêt Yaqûb Nîkola ew jî Bişêriyê, Mihemed Hac Qado Ismaîl Mitkalte Girê Spî, Rebîa Ismaîl Mitkalte ew jî ji Girê Spî, Ekrem Yûsif Qamişlo, Sara Mihemed Qamişlo, Mihemed Yûsif Hisên Qamişlo û ew zarok in, Sara jî heft salî ye, Mihemed Yûsif 12 salî ye, Beşîra Mihemed Kebûş. Ew jî ji Qamişlo. Kesên ku birîndar bûne, Ebdulxenî Hemo ji Qamişlo 17 salî, Delîl Mûsa ji taxa Xerbî Qamişlo, Basil Meter, Mihemed Serê Kaniyê 19 salî, Yehya Îbrahîm El Casim Dirbêsiyê, Ehmed Xidir Dinder, Aşma ji Kobanê, Mihemed Ehmed Li Hemadî, Navê kurê wî ji Qamişlo ye. Rêzan Hacî Qado ew jî ji Mitkaltê ye, birîndar e. Ji Girê Spî. Ehmed Ebdullah Qudûd wek Qamişlo 28 salî, Sozdar Birro Serêkaniyê sih salî. Belê temaşevan hêja. Di dawî de gelek spas ji bo Birêz Fuad Elîko herwiha ji bo Birêz Nefe Beyro, Birêz Mihemed Ebdo û Birêz Nûridîn Osman ku li gel min bûn. Ji aliyên ve her şad bin, Kurdistan her aram bê.